Tutte le strade portano a Roma. Her rê derdikeve Romayê û em jî li ser riyekê nin, riyeke dîrokî. Derdora 2000 sal berê ev riya hanê hatiye avakirin. Berê jî çend sal berê jî cîca carna dihate zanîn lê wek wa van rojanê niha wanî neketibû rojevê. Bînerên hêja em li ser riya Romayê nin ku ji vê derê jora Amedê dikevin pişt me Erganî û Xarpêtê wî alî de diçe. Yanê wextê tu berê xwe didi hêla vê pirê û tu wê de berdewam bike ev riya derdikeve Romayê. Loma jî gotiyê her rê derdikeve Romayê. Di serdema Romayê de gelek berhemên dîrokî hate vakirin. Bêguman ew artêşên wan ên nîzamî, ew siwariyên wan, erebeyê wan bi wî awayî bi ew artêşên mezin derketin seferê. Loma jî wextê derdiket dihatin li çema Asê diman. Mîmarê wan bi wan re bû û pê diketin pira ava dikirin. Lê avakirina pirê vê dirê jî hêsan e. Hûn dibînin pira li pişt min dibîne ew ji wê pirê re dibêje pira Romayê. Ev rê jî riya Romayê, pir jî pira Romayê. Ji ber ku wan her du jî wan ava kiriye. Wê kevirê Qerecdaxê bazalt hatiye avakirin û gelekî ev kevirê Qerecdaxê jî karê wan jî pir hêsan kiriye. Li der û dora me hineke lanê kevirê Qerecdaxê ku ew ji wan lanana kevir rakirî û hanîn vê derê şeh kiriye û teşe daye û wanî çêkiriye. Bînerên hêja bernama dîroka veşartî li ser riya dîrokî ya Romayê em dest pê dikin. Niha em ê berê xwe bidin pira Romayê û em ê jî berê xwe bidin Romayê paytexta hukimdariya Împeratoriya Romayê ka bê bi çi şiklî û bi çi awayî hemû rê derdikeve Romayê. Werin em hev re berê xwe bidin cih û warên dîrokî, pirên Romayê, riyên Romayê û her wiha bi çi awayî hemû rê derdikeve Romayê em ê hinekî wê demê û van gotinanê hanê ê dîrokî bi hev re binirxînin. Fermo. Niha bînerên hêja bawakî li rast hatine em ta me amadekariya xwe dikir me yê dest bi röportajê bikira. Me dît şivanê me yê ezîz û rêzdar li vir de tê. Navî me pirsî navî wî Ebdirehman e 80 sal emerî wî yê. Hew qisa jî dijî em jê dixwazin. Hinek kulekî wî heye min pirsî min got ka vana tenê got na pezê me yê din kerî li çolê diçêre vana ê zayî ji bo ku ji dûrî anî ji berxê xwe dûr nekeve loma ê zayî tenê şivantiya wan dike. Niha bînerên hêja hûn dibînin 2000 sal e ev piranê hanê dîrokî xizmetê her çiqas bi mebesta ew ên leşkerî hatibe avakirin jî lê him karwana û him jî ka em bêjin Bazirganan û him jî xelkê herêmê ji sûd wergirtî hûnê jî tê bikaranîn. Niha li viyalî wiyalî me ev pirê ew ev pirê anê hanê bêguman îcarê ew erebê hespa, artêş, top falan ê wê çaxê jî hebûnin. Yani wê çaxê ew ne tenê siwarî û artêşên peya peyade bûnin. Ew erebê wan jî hebû erebê wan ê em bêjin cebilxane hilgirtî bûn û vî awayî ser derbas dibûn. Niha gava ez çav li Xalê Evdirehmanê Şivan ketim pezî wî yê sor. Belê mirov dikane biçe dem û dewranên 2000 sal berê. Hûn ka bîne bala bide bala xwe bînerin hêja. Çiqas ticar û bazirgan di vê derê derbas bûne heta Çîn û Maçînê çûnin û seyah gerokên navdar Marco Polo û hemû yê vê dema din dawî eva bi serê sedan sala yê ev piranê halê di ser vê derê çûn û hatinin, danû stendin kirinin, not nivîsînin derheqa xelkê herêmê de û bi taybetî Marco Polo li vê herêmê qala em bêjin ser hişkî û her wiha. Mêvanperwerî û karakterê xelkê herêmê em ê jî wêrekî şerûdiya wan kiriye. Gelek notên zêrînî hiştiye ji bo me kirî milkê dîrokê. Niha ev piranê hanê çend heb pire henin derdora 10 heb pirê ku bi kevirê reş hatiye avakirin li derdora Amedê bînerên hêja li bakurê wê li hêla rojavayê wê ew çemên ji hêla Qereçdaxê de tê Ev çemê ku ji hêla em kotê ber çem Erganiyê ve tê, li ser van çemana pire hatin avakirin. Pirê wan jî em bêjin Romayê û her wiha piştî wan jî vê hezar salê dawî Merwaniyan jî gelek pire ava kirinin. Belê bînerên hêja niha em me xwe bera ber pirê da îro miqîm bernama me nexasim li ser rê û pirê Romayê nin bînerên hêja. Niha ev piranê hanê bi rastî jîga bi serê xwe em bibêjin şah eserên dîrokî nin. Ev 2000 sal e hûn dibînin li ser piyayê xwe mûm nehatî ser. Loma jî hêja ye ku em mirov jê re heyran bimîne û hinekî li ser tîr bibe ka bi çawa ye hatiye avakirin, bi çi meqsedan hatiye avakirin, ji çi çax û vir de di xizmeta benî ademiyan de ye herî dawî di demeke nêzîk de jî ka erebe ji xwe ser re diçû dihatin pirê van gelek van pirana niha bînerên hêja tiştek bala me kişand vê sibê wextê em derketin rê me hinekî da bala xwe gelo me got ev piranê li derdora Amedê hin jê dibêjin pirê reş te dî Tirkî jî dibê qera köprü nizam çi me da bala xwe me lê du sê heb pirê wanî ji ber ku gelekî tê fehm kirin ku ji ber ku kevirê reş hatiye avakirin bînerên hêja me şimart 10 heb pirê Nêzî Amedê yanî 10 kîlometre, 15 kîlometre a herî dûr ez nagihîjim 25 kîlometre vana der û dora Amedê nin û 10 pirê ku ji kevirê bazalt yê Qereçdaxê hatiye avakirin. Gelo pêşiyên me Merwaniyan ew mîmarê wan, endezyarê wan ya jî ê ku ev tişt sêwirandî yê bi zanebûn gelo 10 pirên wan ê reş û 10 deriyê Pira Dehderî bi vê meqsedê hatibe avakirin bi rastî jî ka ev jî ka detayeke yan jî ka Kitekiteke berfirahiyeke rengekî ji wan rengên xweşik ku semboleke ji me re hiştiyî çawa girê miraza donzdeh stûn du heb stûnên navendî heyî ewa jî hemû em bêjin pîspor, dîroknas, lêkolîner dibêjin vana sembolên çawa li ezmana wekî sembolîzeya a stêrka di em bêjin wekî gerstêrka bi wî awayî li wê derê muqayeseyê wanî sembolên wanî tê muqayesekirin. Ev hejmara 10 pirên kevirê reş û pira 10 derî ku 10 deriyê wê heye tiştekî wanî hinekî anî bîra me bi bîra me xist. Loma jî me xwest em wê bi wê jî bi we re parve bikin. Niha em ê îcarê ji hêla ku ana sîl ser me yê îcar em ê derbasî hêla rojavayê pirê bibin. Em ê hinekî din jî ka li ser mîmariya pira Romayê binirxînin ka bê bi çi awayî hatiye avakirin. Belê bînerên hêja niha êdî em dihatin rojavayê hêla rojavayê pira Romê me berê xwe da tavê û wa tav jî derket loma jî hêvîdar im dîmen jî xweştir xuya dibe. Niha ji mîmariya xwe jî gelekî eyan xuya ye ev ev pira hanê ji hêla Hikûmdariya Romayê ve hatiye avakirin. Ji ber ku hinek sembolên wan henin, hinek ew mîmariyek wan a xweser aîdê nexasim aîdê Romayê heye. Evan sembolanê hanê li her derê derdikeve pêşberî mirov. Li ser meselê ev wekî sê wekî niviştkî çêkirinê a ji vana re dibêje pêlkuj yan jî ka Tirkiye Tirkî jê re dibêje tiştekî dibêje lê ez ê Kurdiya wê bibêjim bînerên hêja. Ev Wekî devê kêrê wanî sê wekî niviştkî her li ber her stûnekê li ber her nigekî ke navbera du kemera de wanî wekî qulçik çêkirî wekî sêkoşe çêkirî sê qulçik çêkirî yan jî ji bo ku pêl wextê pir zêde av rabe ew dar û ber falan tişt eşkilê radibe tê lê asê dibe loma wextê de çavî dixetimî êdî gelek pir hatiye xerakirin loma jî mîmarê wan Ew problema hanê bi vî awayî çareser kiriyê, ew pêlkujanê hanê di ber her stûnekê de bi cî kiriyê da ku wextê pêl pir were yan jî eşkilî were biqelêşe û derbas bibe di bin bazinê kemerê re derbas bibe biçe. Ew jî ka zîrekiya wan bi me dide ravekirin. Niha bînerên hêja evan dîroka van piranê hanê û ew riyê ku tê ser re derbas dibe xwe digihîne derdora 2000 sal beriya niha. Wê sedemê de bînerên hêja serdema çend heb ew Hukimdarê Romayê Julio Sezar dibêje, dîsa Pompey, Krasus, Cicero ew hatîbê wê bi nav û deng ku gotinê wê di hemû ew hatîbên siyasetmedarên navdar îro ku derdikeve kursiya hîtabî gelan dike. Kesê ku Cicero nexwendibe bira ji xwe nebêje ez siyasetmedar im. Loma jî Roma bi her awayê xwe bi rastî jî him bi hîtabeta xwe, bi mîmariya xwe, bi Artêşa xwe ya em bêjin nîzamî bi her awayê xwe Roma navê xwe mora xwe li dîrokê xistiye û ji xwe ji berhemê wê jî gelekî eyan û diyar e. Niha me gava dijî got, me got ev cihû warê wanî dîrokî, tedî me destpêka bernameyê de me gotibû çi? Me gotibû gotineke navdar heye dibêje Tutte le starte Portano Roma yanê rê hemû derdikeve Romayê ev zimanê ê bi îtalî wanî dibêjin bi zimanê latînî. Bînerên hêja ev piranê hanê wanê hatiye avakirin li gorî muhteşemiya van pirana rê muhteşem jî hatine avakirin. Niha me destpêkê de me li ser riya dîrokiya Romayê me dest bernama xwe kiribû lê em ê gavek din biçe dîsa derkeve ser wê riyê hûn ê bînerin bi çi awayî ew rê hatine avakirin. Îcarê li ser va pirana re wek me got artêşên mezin ê nîzamî Her wiha karwanên navdar ê mezin di qada navdewletî de yanî em bêjin ji Çînê diçû ew ticareta a Hindîstanê a em bê qumaş û hevnimêş û her wiha biharatê dikirin dibirin dibirin Romaya dewlemend. Tenê wê çaxê herrê derdiketin Romayê ew rewşa wan a xweşguzariyê gelekî bilind bûye. Tedî çawa Julio Sezar dikujin jî lê paşê dibêjin erê bikuje lê heqê wî jî nexwin ku wî xizmeteke mezin ji miletê xwe ê Romayî re kiriye. Heta vê derê hatî bînerên hêja binere 3500 kîlometre derdora 4000 kîlometreyê hew qas mesafeyeke dûr. De îja ji vê derê heta hesab bike Mezopotamya jêrîn wira re heta Çînê Çîn em nebêjin lê heta Hindistanê lêkolîner dibêje heta Hindistanê jî çûye. Evana jî vî awayî şopên dîrokî li dû xwe hiştinin, berhemên nuwaze li dû xwe hiştinin, ava kirinin. Niha em jî em wekî wêrêsxurê vê dîrokê niha em êdî emanetî me ne, em wekî çavê xwe lê miqate bin. Hem ev riya nê wê nehatî tehrîbkirin, hem jî pirê wê ye ku hatine em bêjin restorasyonê jê dixwazî lê bi dilê wekî em bêjin tiştê tê xwestin nayê restorekirin. Hêvîdar im hem xelkê herêmê, hem berpirsyar û hem em kesê wekî lêkolîner, em bêjin wekî bernameçêkerên dokumenterî yê cûwarên dîrokî em ê tim û tim bivê li ser bala me bi û em ê hinekî ji vê derê re şiyar bin. Belê bînerên hêja niha em me ji ber nigê pirê darê em hatin hinekî derket ser til me hez kir hûn wa ji dûr ve pirê bibînê ka em qala tişkî çawa dike. Niha ew Şah eserê ew berhema nuwaze ya dîrokî em qal dike ew berhem ev berhem e. Yanî ew dîrok pira dîrokî ya jê dibêje pira Romayê ew pira hanê hûn dibînin bi her şeş çaviyê xwe bi dirêjaya wê bi lideya wê bi beraya wê niha hûn jî li pişt min dibînin. Bînerên hêja ez hez dikim hinekî din ji van dîroka van pirana wêdetir biçim. Ka gelo berî van piranê ku bi kevir hatine avakirin berî wê çi bû? Bêguman Xelkên qewmê Samî navê welatê me wekî em bêjin bihuşt pênase kirî. Ji ber çi? Ji ber ku gelekî çemê wê hebûyî. Û di Qur'ana pîroz de jî her wiha di kîtabê din ê pîroz de jî çemê pîroz tê pênasekirin qala çar heb çema dike. Ji wan çema her çar çemana yê herî baş tê naskirin Firat û Dicle yê. Di îcarê Firat û Dicle ji çiyayên me yên navdar ku em hîn jî jê deyndar in, ji çiyayê Zagrosê dizê derdikevin û derdikevin xwe berra deşta Mezopotamyayê dide û heta kendava Besrayê diçe. Bînerê hêja ev çemanên me yê dêwesa her yek jî pênc şeş heft milê wan heye. Ewan milanê hanê jî têra xwe mezin in yanê çemê Zê, çemê Botan û û gelek çemê wekî din çemê Muradê gelek milê wan heye. Ewana hemû hinek xwe berdide ser çemê Firatê hinê jî xwe berdide ser çemê Dîcleyê. Îcarê bînerên hêja evan çemanê hanê ji xwe gelek caran bûyî wekî sînorê navbera du heb împaratoriya bi awakî xwezayî. Car caran jî ew wan artêşana xwe li wan çemana qewimandinin. Îcarê ji bo derbasbûn çûn û hatin Bûye problemeke mezin. Bêguman em di belgeyê dîrokî de di kevalên ê tabletên kevalên kîlî de jî em dibînin bi nivîsên mîxî yan jî ka li ser keviran kîtabeyan hatiye nivîsandin wextê artêşên Hîtîtiya xwe li çemê Firat qewimandiyê derbas bûye hatiye vê derê yanî Mezopotamya jorîn wê çaxê wan jî qal kirinin heta qirala pesnê xwe dayî ka çawa em me li xwe li çemê mezin çemê Firat xistiyî û derbasî wî alî bûnin pesnê xwe dayê. 3600 sal beriya niha. Belê bînen hêja niha hûn dibînin dîsa em vegeriya ser riya xwe riya Romayê ya dîrokî. Binere bînerên hêja Neyşê Heneka yê ku 2000 sal berê rêyek bê çêkirin û hîn jî gelek beşê wê xumûm nehatibe ser. Niha bînerên hêja ez dixwazim bal bikişînim ser mîmariya çêkirina riyên Romayê. Wextê ku wan riyê çêdikirin di derê ax hebûya çer dikirin derdora du metre sê metre dikola. Paşê xilik kevir berdidanê, paşê kevirê hûr berdidanê û cara herî dawî jî ka hûn dibînin ev keviranê birî. Wekî parka kevirê parka niha dibêje kevirê kilîtkirî a niha di nava bajara de bajarên modern de tê bikaranîn hema hema bi heman mîmariyê hatî çêkirin. Lê tiştek bala me dikişîne bînerê ne ciya. Ev riya hanê texmînî em dibêjin fireya wê derdora 5 metre yî. Îcarê di nava wê de di nav di tam wextê rê dike du qeta. Yanî ev riyên otobanê a niha çawa hinek rê henin te dî dibêje bi tirkî dibê bölünmüş yol yanî ew riyên ku te tenê riyek e lê him erebe ji wir de tê him ji vir de diherê. Îcar ji bo erebe ji wir de tê û ê ji vir de dihere. Her kes riya xwe bizanibe çer dikin ew şerîdên boyaxa spî lê dixê û fosfowa te dî ku dibiriqîne bi şev jî bi wî awayî tê zanîn ku Riya a erebe a riya rastê dihere û ya ji wê de tê riya eydê xwe şirîda eydê xwe pê dizane. Niha em dinerin ev mîmariya hanê 2000 sal berê Romayiya ji xwe aqil kiriye ew çê kiriye. Binere ev riyanê hanê ku wextê erebe di vira de hêla rastê diçû ji vir de diçû ê wê derê ji wî alî dihatin. Te dê em li gorî trafîka ana modern çawa erebe ji hêla xwe ya rastê diçe em li gorî wê hewê dinirxînin. Bînerên hejar niha Ev riya hanê gelek cihê wanî di herî keliyayî ser. Lê mixabîn gelek jê gundiyan çer kirine hatine eva kevranê şehkirî hazir rakirinin birinin pê hewşa xwe lêkirî xanî lêkirîn koxikê mirîşka çêkiriyê. Îcarê karesateke hîn mezin derdike pêşberî me em nerin li ber vê riya dîrokî diviyabû ku li rast û çepê wê tu xebatek yanî em bêjin tevrî li erdê neketa. Li hêla Rojava em dizanin beton, bikaranîna beton, şixulandina makîna, bikaranîna mîx teqez qedexe yê. Ew wekî qada sît tê bikaranîn, tê pênasekirin. Loma jî tu kesek ne gengazê li rast û çepê wê nêzîkî wê tiştekî bike. Lê hûn dibînin niha fabrîka a kevir çêdike, xir xira wê dişixule. Em ji vê derê dizanin vê derê lana kevir bûyî. Di serdema Romayê de jî vê derê lana kevir, kevir ji vê derê rakirine hanînin van riyana wanî pê çêkirinê. Lê em nerin ana fabrîka lê hatiye avakirin bi rastî jî ne qanûnî ye ne li gorî hiqûqa cih û warên dîrokî ye. Loma jî em dikişînin bila raya giştî bala bala raya giştî dikişînin ser vê derê ku cihekî yanî bêzagoniyek li vê derê heye. Belê em naxwazin têke bernanê kesekî lê bi rastî jî cihê vê fabrîkê ne vê derê ye. Niha bînerên hêja te dî me destpêkê me gotibû çi me gotibû Tutte della strade portano Roma ne were yanî her rê derdikeve Romayê. Ev dirûşmeyeke Romayiya yê. Niha îcar em vê dirûşma xwe wanî bêje ew ê çawa bi bînerên hêja. Em bibêjin Tutte le strade portano Amed ew ê çawa bi gelo? Belê hûn ji me bipirsi ana Roma tune yê lê bajarê Roma heye lê hikûmdariya Romayê tune yê lê Amed heye û xelkê herêmê heye em henin hûn henin bînerê hêja loma jî Amed îro navendeke û gelek rê jî tê diçin Amedê. Loma jî em dibêjin her rê derdikeve Amedê bi xatirê we.